Rojava Kurdistan ve heft mehenin virdaşında dinabera PNK u ernekesi de xabat u gotubêjê îtîfaqa netewî berdewam dikir. Di civîna dihe emîn de giştine merhelekê wek bi navê Konseyê Bilindê Kurd, Konsey Bilinda Kurd bi wek endamê wê Çerkesî biryardan saziyekeke netewî ava kirin. Ew wê gavê û êk ew gava avêdin em wana pîroz dikin. Demaka dirêj bû mel Kurdistana Bakur di hilbijartina herem de mek wek duruşmek derxista holê. Me got em ê diwarê ser di navbera çar salî vir de di navbera siyaseta Kurd de heye em dixwazin vî diwarê herbê sar xirab bikin. Me got me tespît kir û me çend baloz lê xistin, me çend kevir xistin lê belê ew diyara hil neweşiye. Îro li Rojavayê Kurdistanê bi dozer ketine wî diwarî wî diwarê herba sar di navbera siyaseta Kurda hildiweşîne ew gaveke giring e tesîra wê li ser her çar parça ê bibe dibiye jî. Em tenê ew gava li Rojavayê Kurdistan ne li hemû her çar parçayê Kurdistanê tesîra wî dibiye. Xir di xetê neyê giring li ser Rojavayê Kurdistan ki îtîfaqa netewî pê kanîn serî de bingehê Kongre netewî ser çar parça ew zexm kir bi nêvî vê şinde em darahat kanin ve Kongre netewî xebatek bidin berxwe ya di tiştek derkete holê di serî de vek Partiya Komünîstê Kurdistan Medîna Zaman me digot ki gerek Kurd destê xwe demokrat bi rêja Kurd ke. Gerek Kurd bi Kurd re bi siyaseta Kurd re siyaseta aştiyanî bi diyalog bi gotûbêj meseleyê xwe çareser bike. Derket holê ki Rojavayê Kurdistanê hir de eksenê me aniyê me cepheyê me hatin cem de gotûbêj kirin, diyalog kirin, destê xwe di rêja dikirin û benefisyarê wana îro dibêjine ku ew gotûbêje, ew diyaloga em pêş de birin vê şinde em şinde nakevin em ê mehaqiq bi ser kevin. Bawerin ki ew bi ser kevin û daxwaza me, xebata me bi serketina wana em dibin îro em piştgiriyê li bê gavê bikin. Îro roja rexne nine. Sirte em piştgiriyê bikin em min bidine paşiyê em rexne bikin rexnê nezî bira wek rexneyê ki sifrê bela bikin nive. Rexneyê ki ona pêş de herin banga me ew em bê gava pîrozî piştgirî bidine min bidin wana.